ام gelekî kêxweş in ku li vir in ji bo alîkariya rahênankirina neşên nû yê muzîkşen, mamoste û pêşengên çandî li Sûriyê. Hemû beşdar xwendekarên dibistanên muzîkê yên Şamê ne. Wan vîdyoyên kurtên ceribandinên xwe şandin. û li ser vê bingehê me biryar da ku ew muzîkşenên amade û xwedî ezmûna têra xwendina bileza notayê muzîkê. Di şifrajê ji bo jenîna di nav orkestrayê de hilbijêrin. Temenê van ciwanan bi piranî di navbera 13 û 18 saliyê de ye û ez bawer dikim ku ew li vir li Şamê di nav muzîkyenên ciwan de yên herî jê hatîne. Em hez dikin ku cûreyên cuda yên muzîkê fêr bikin û muzîka xwe parve bikin. Herwiha em li bendê ne ku hinek muzîka heremî ya vir fêr bibin û em hêvî dikin ku em gelek salan bi van xwendekaran re kar bikin da ku pêşketina wan bişopînin. Beşek ji armancên me yên muzîkê parvekirina rengên cuda yên muzîkê û kêfxweşbûna bi hev re di dawiya van 10 rojan de ye. Akademiya Yes îro bi me re ye û cara yekeme ku li Sûriyeyê piştî ku bername berê di sala 2010 de hebû. Girîngiya vî bernameyê di wergirtina ezmûnên bi kalîte de ye, bi taybetî bi mamosteyên pispor ên ku ji Amerîkayê hatine da ku bi xwendekarên me û jêhatiyên li Sûriyê re ji bo pêşxistina wan kar bikin, da ku encam berdewam be û ji heyama 10 rojên workshopan wêdetir be. Bername rahênanên li ser orkestra, piyano û kompozisyona muzîkê li xwe digire, ku ev aliyekî gelekî girîngê vê workshopê ye, ji ber ku dê di dawiya workshopê de bi alîkariya mamosteyên amade. Perçeyên muzîkê ji aliyê xwendekaran ve werin amadekirin û bi rêya orkestrayê werin jenî. Dema ku em beşdarî bernameyên wekî vê akademiyê dibin, em gelek sûdê ji ezmûnên mamosteyên ku bi me re newê digirin. Bi xwe ez dixwazim şarezayiyên xwe di jenîna konçerto û kompozisyona muzîkê de pêş bixin. Da ku em bêtir fêr bibin ka çawa pêngavên muzîkê ava bikin û bingehên muzîkê kurtir bixwînin. Ev yek dihêle em awazên wiha dahênan bikin ku bikarin hest û sosretên diyarkirî bigihînin gotdaran. Try to sight read it.